Beriya tiştekî silav û rêzên me hemî xelkê me, xelkê welatî, taybetî guhdarê strana Kurdî, her wisa guhdarên strana xwe ya taybet silav û rêzê xwe birê dikim bi wan bi rêya programa Fox ya Vîn TV. Helbet niha berhemê min bêj 90% bêja muzîk temam bûye û deng jî hema ew jî 95%, yani bi dimahî hatiye deng û vokal û kors û sola tişte hemî me qeyd kirîne. Tenê tiştê herî girîng jî li dest me ew e ku mix û mastering wê gelek gelek muhîm in. Ew jî di va du heftiya da dê ser yani hête kar kirin. Barim demekê nêzîk de dikeve destê me wek yani berhemê me teslîmî me bike. Yani bi demek me ku bo belavkirinê ew jî rêya helbet ya Vîn TV ku me girêbestek me çêkiriye û ez gelek pê dilxweş û serfiraz im ku em bi rêya wan belav bikin. Her kesekî rengek terzekê xwe hey. Albumê berî ne mesela naveroka wan hindek şi'rê yani bu zanê tefekkîr yê felsefî têde hebûn. Vê carê jî her wisa yani hindek stranê yekî bin romansî dildarî rengekê xweş yani wisa yê soft yê nerm me çêkirî. Hindek babetê wê dîsa dildarî ne yek du wan ça bêjin ser wekî bêjin propaganda ser welatê ser taybetî ser Kerkûkê hindek ez bêjim ku ser Kerkûkê straneke gelek taybet me çêkirî. Ji ber nêzîkbûna wê vegerana wê ku xeyala me û xewna me hemiya ku em axa xwe coğrafya xwe de hemû beşên Kurdistanê yani başûrê Kurdistanê de cihên ku wekî bêjin ma 240 tiştek yani babetek vî tiştî ve girêdaye me divêt em pêşkêş bikin bo gelê xwe. Nas heta du tiştê serê me dayîn bes rastî wextê ku pêşî me repertuar teslîm kirî me ser kar kirî me got kadê çawa çêkin çawa ne hindek tişt me got bila filan filan bin nûke hindek tiştê dîtin gelek gelek tiştê xweş in rastî em nizanin heta mix û mastering kir rêza stranan neyête çêkirin û ez bêjim bi çend hevalê teyîn ev ê mix û mastering ku yê aranje û hevalê me nêzîkin muzîsyen pêk ve digre xwedayî em neşên tenê biryarê bidan bi rastî em ê tiştekî danîn yani. Min ji bîr kir ez bêjim berpirsiyara ta berî niha babetekê heye herî girîng ser afretê ser jina Kurd yani ev dawiyê ku berhingarê afreta Kurd rabû straneke herî xweş û gel keçeka Kurda Bakur ya solîst me ya çêkirî. Bawerim dê gelek hezkirina wê ron dike. Bawer ke min divêt her min xwe divêt em hêviya min asla tişta namînim bi rastî bes min divêt yani adarê de xweşî nexweş yani şîn û şadiyet me adarê de kin ev babetekê jî gelek sab xwe vedigirin di adarê de. Ez hez dikim ku ez gel hevalê xwe Vîn TV berêzan ku ez ez pirrek bikevim di mahîka vê mehê ku xilas bibit masterî kesa destê me xilas bibit teslîmî me bikin. Min divêt ez yekser niha em haziriya wek qepaxa wê navê strana û şi'r û paqijiya wan çêkirina wan ez ê hazir kim bo hevala virêke û di sê strana jî ez ê virêkim bi wan ku yek ji wan belkî biçên klîb.